Di vê dema dawiyê de û bi taybet bi hatina hikûmeta demkî ya Sûriyê re li Kobanê pirsgirêkên elektrîkê zêde bûne. Li gundewarê bajar kehrebe kêm e, bi taybet li gundê Zêrik kehrebe bi temamî tune ye. Ev heft meh in li wî gundî ku bi 35 kîlometreyan li başûrê Kobanê ye, kehrebe ji aliyê komên girêdayî hikûmeta demkî ya Sûriyê ve hatiye qutkirin. Îcar di werza havînê ku pileya germahiyê Pir dijwar e, yanî dinya pir germ e, xelkê gund bi gilî û gazin in. Daxwaz dikin ku ev pirsgirêk di demeke zû de were çareserkirin. Niha jî em germ û dimînin. Û ku çito ew em ê vê talî bî heta na me kerebe nedî. Herî fikî zirar nake û xiradê me birçî zirar nake ez bi qurbana bîne û ku kuna şehîdan kim bes lê we çira çira kerebê bernadine ku tê em bernadin kerebê. Ev zarokên biçûk yên ku damîşî germahiyê û havînê nabin ev heft meh in bê kehrebe ne. Em niha li gundê Zîrikê ne. Gundê Zîrik jî 25 kîlometreyan li başûrê bajarê Kobanê dikeve û li nêzî navçeya Sirrînê ye. Gundê Zîrik ji destpêka aloziya ku derketî li vê herêmê bê kehrebe ye û jiyan li vir gelekî zehmet e. Komên çete yê ku li gundê Sêpet yê nêzî vir dimînin ew in yên ku kehrebê qut dikin û nahêlin ku kehrebe derbasî vî gundî bibe. Beylesan te germ e? Erê, pir germ e. Kehrebê we tew nê? Na. Hûn ji tu dikin? Em dana sêra dina av cilikê vedixwin. Avê cilikê vedixwin. Em darin, em darin sê cilê xwe dişin ew dikin. Me rehet tenê vê nakeve. Lê hûn çito dikin? Tu pir germ dibî aciz dibî xwe didî. Erê. Serê te germ bûye. Serê te nêşê ji germa re? Dêşê. Lê dijmin me re çi bike wê bike. Mala min jî birin, biradê min jî birin û ketine kê jî ne cerê min hiştin. Li vî gundî ne tenê zarok û kesê temenmezin bê kehrebe zehmetî jiyan dikin. Ew dikarin li siya darekê ev heft meh bi zehmetî derbas bikin. Lê ev baxçeyê ku hûn dibînin heft meh in bê av in, her çend hefteyan tên avdan. Qewet bê anê. Sela sela anê qurban. Te nas bikin? Ez diya şehîd boz im. Serçavan yadê. Ya dê heft meh in win bê kehrebe ne. Bê kehrebe ne. Win pir û pir zirarê dibînin xwezayê de. Me dibînê wanê qurban. Min got tu halê me dibînê. Û me bîstan çiye bîstan çandî çol Amerîkê bîstana xwe biçînê û dibînê av tune ne. Û heft meh ne bê av in. Û ne kerebe heye û ne berrad heye. Me bîdonekî xwe cil kiriye em avê dikin kî ye. Ma va halek e ne merwe hak heye ne tiştek heye ava halê me ye. Halê we li aliyekî û baxçeyê we jî yê hûn jê sûd digirin li aliyekî. Gelo erê lê malê halê me li aliyekî baxçeyê me yê vê ku me çandî bi çi halî av tune ne. Tu bi çi rengî av didî çiqas zehmet e ji kur tînî? Çek mazotê xwe dikim yekî ye av didim. Mazotê em darine bîdonekî ku hîn dikirine bi 400,000. 400,000 dirî av nade û eşk bû bîstan. Ava sêpet kerebe dibê em nod nava û wanî bîstanê me jî eşk bû û ava me tune ne. Komê çete ê val derdorê me dimînin û diketine kaşê me û kerebe jî nayê sêpet wana kerebê nod na me. Daxwaza me kereba me were, bîna ku ava me hebe, bîna ku aveke qerimî vexwin. Ma ke em erî dimşkurûnê were. Em çol em ker ne, herin ber bajara ku em bê em bûzêwînin. Av tune ne, tiştek tune ne, em kê çi bikine yor. Heye xwe dikir. Pê re jî heye kî bera da ê me jî Me ard bû ew sepet. Sepet berrine da. Û li wê derê vir de em pê ketine naketine. Me hîn hetanî me cêşhir bê dibî herine cem me wê. Herine cem sepet hevdi razî bike. Û bî kereb û bî ew jî zatî zanî çi ew e. Saxbî Xwedê ji we razî bê. Siheta we xweş.